Eve karwanê kamyonên serbaziyên welatê Tirkiya ne ku diçin bo vekêşana beşekê ji wê hêza xwe ku li bakurê bajarê Mûsil akincî bibûn. Pêrabûnên êmnahiyê hebûn û dûr ji çavkên kamîra ew hêze hate vekêşan bo serbazgeha Bamernê. Ez hewlatiyekî gundî me, mala min a li vêrê. Min dît hêzeka leşkerî li vê re derbas bû, top bûn û hindek koster bûn, li vêrê re derbas bûn çûn. Ew hêza vekêşayî 140 serbaz û 10 kamyonên barkirî bi çekê giran bûn. Li gorî daxuyaniya jêderekê taybet bo tora mîdya Rûdaw, ew hêza serbazî berî ku biçin devera Başîkê jî li serbazgeha Bamernê bi cih bibûn. Em li ser cadê bûn, hindek koma eydiya serbaz hat vê re çûn, çek vê bû û beref hû ve çûn. Li meha Adara ev sal e, hindek şîretkar û rahênerên serbaziyên welatê Tirkiya li serbazgeha Gudat a Kincî bibûn da ku rahênanên serbazî bi hêza Heşda Niştîmanî bikin. Ew hêza Tirkiya sê mehan carekê dihate guhorîn, lê cara dawiyê hind çekên giran bi xwe rayînan, weke hind rayedarên Tirkiyan digot, bo parastina hêza wan bûn. Berî zêdetirî 10 roja, hêzeka serbaziya welatê Tirkiya çûbû serbazgeha Gudat li devera Başîkê. Vê yeke jî hind karvedanên cuda li nav xwe û derve bi dov xwe daînan. Lewma ew hêze di vê rêkê re vegeriya wî cihî ew ê ku colepê hatiye kirin. Eyûp Nisrî Rûdaw, devera Bamernê.